Bi rastî em weka miletê Êzdî em gelekî keyfxweş bûn ku me diviya em ne wisanê em tenê teswîr bîn me dixwest ku em bibîn ku ew bi xwe jî bipeyivê. Xwesteka me ew bû em li hêviya wê kê jî bûn bes dîsa jî her çawa bê peyama wî ji me re gelek yek giring e. Heke ku em zanibin peyama serokatî ji miletê Êzidî re ji civaka Êzidî re gelek e. Yanî em pî gelekê keyfxweş bûn û gelekê kêfa me hatê tê û hîviya me awa serokatî zû bête azadkirin jî em serokatî li nêv xwe de bibînin. Bi rastî em bêjin yanî tiştekî wisanê ne rehet e ku em bînine ziman tiştekî gelekî gelekî mezin e. Em heta dinyayê ku em bêjin jî em heta sibe li ser serokatî bipeyivin em li derheqa serokatî dernakevin. Ya ku ji me re kiriye em çi cara ji bîr nakin. Ji ber wê em nikarin ku em tişta hemû kê bînine ziman, tişt hemû nayîne ziman ku em bîjin. Em li derheqa serokatî dernakevin. Peyama wî ya ku dayî gelek ya giran bû ji me re, gelek ya muhim bû ji me re. Em bêjin min bi xwe weka ez sûretê wî bibînim. Ji min re ev çend sal e belkî teswîreke wî me nedîtibû. Teswîrê wî yê berî bûn, yê qedîm bûn. Hema teswîreke wî yê nû jî em bibînin. Hela caneke wisa li me de çi dibê em em xwe li ber wî hestî nagirin. Yanî gelekî bi zehmet jî ke. Ê wele hêviya me ji civaka me, ji miletê me ye dest daneynin ji îxanetiyê re, ji dijmin re. Yanî heta nekî de nuha civaka Êzidî her dîm ser ketiye. Û fikrê serokatî dinya û alemê nas kiriye civaka Êzidî. Em bîjin wek civaka Êzidî, wek keçeke Êzidî ez bangewaziyê li miletê Êzidî dikim ku rabine ser xwe, li ber xwe bidin. Bikevine nêv rêxistinê de, rêxistina ku bi xwîna şehîda hatiye avakirin. Li 2014 ku em bînine ziman jî em wê rojê çi cara ji bîr nakin ku şervanê azadiyê xwe berdane Şingalê û hezara keç û xortên me ji destê dijmin xelas kirine û heta nekî de roja îro jî keç û jinên Êzidiya wî ji destê dijmin dertîn ji destê DAIŞ'ê. Xwe peyama serokatî jî ne vala vala hatiye ew jî çi ji Kurdistanê çi ji her çar perçê ji Kurdistanê çi ji ji nêv miletê Êzidî pêşengê miletê Êzidî ser fikr û felsefê serokatî şehîd dayîn. Ev a xwîna xwe rijandîn, ev xwe bi xwîna şehîda ev 10 sal e em jî tekoşînê dikin, berxwedaniyê din ev qehremanên me şehîd dayîn. Ji xwe ev peyam jî ser wî asasî heta tekoşîn û berxwedanî hatiye kirin û berxwedanî tekoşîn hatiye kirin. Ev peyam ji xwe ji nevala derketiye, piştgiriya a serokatî hatiye girtin. Û çalakiyê hatîne girtin û şehîdê hatîne dayîn û gavê çi milet û çi xelkê me Rojava li bin dewleta Tirk a dîn bin teng û topê dewleta Tirk de karibin berxwedaniyê bikin, karin gavekê pêş de bajin ji xwe ev peyamê ser wî asasî hate dayîn. Em vê jî ji bîr nekin, keda her miletekî min ji bîr nekin, em ji xwîna şehîdê xwe ji bîr nekin. Bangewaziya me weke jinê Êzidî, weke tevgera jin bangewaziya me ji hemû jinan re taybet heye. Heke tehde û zilmî jinê hat û qedîm qetilkirin û kuştin û revandinê ser jinê hebe banga me sê pajî jinê re heye. Tekoşîna xwe, berxwedaniya xwe, çalakiyê xwe berdewam bikin, hî xurtir bikin da karibin serokê xwe azad bikin fizîkî. Heke serokê me fizîkî azad bû ji xwe em jin jî kê wê azad bin. Ji xwe kem tekoşîna xwe piştî li vê daxuyaniyê em hî bitir, hî xurtir nekin, hî qewetir nekin heta vî hedî nebesa. Min hîviya me heye û daxwaza me heye û banga me heye çalakiyê xwe, berxwedaniya xwe, perwerdê xwe, fikrê xwe, çi tiştê xwe bê tiştê bikeve ser milê wan hî bitir, hî xurtir bikin, hî qewetir bikin da karibin serokê xwe azad bikin û gavekê azadiyê bibînin.